sinak bi Kurdî, bi Kurmancî çemê sinek bi Tirkî jî tê gotin ku sinekî deresî di ava vexwarinê di vî herêmê bi vî çemê tê bikaranîn û çavkaniya çemê jî vê derê bes tê gotin ku ev çavkanî car caran tê guhartin û çexwarê an jî jorê jî dest pê dike. Li piş min ser zinaran xezal hatine xêzkirin li gor kovara National Geographic di nêçîvanên yekemînên Mezopotamyayê li ser van axanbûne li wê derê jî ji xwe dema nêçîrê hatiye xizkirin li ser zinara piştmin. Min jî pireke dîrokî diyar e Praha Burmanê di sala 1398 û 99 de bi aliyê hukmdarê Artukluyan Aşûriyan Keça Necmettin Zübeyde Xan hatiye alîkariya Zübeyde Xan hatiye çêkirin. Dirêjayiya pire 309 kilometr, birindayiya wî 19 metr û berayiya wî jî 5 metr e. Pireke gelek dîrokî ye li ser çemê sinekê hatiye çêkirin. Berdewam dike niha jî hatin navendê çanda şaredariya Çêrmûgê dîmenan jî diyar e vê derê tiştên qedîm û dîrokî tên pêşengeh kirin tiştên gelek cûr be cûr hene rastî hemû jî bi hevdû qîmettirin û xweşiktirin. Dîs heye wek vê derê diyar e û pişt min aş heye û tiştên gelek cûr be cûr hene gotin ne hewce ye em bi tevahî temaşe bikin.